Aîletê me hemû korona diketin, dereng nebû binê weke cihê însanetê bû. Cihê xêrxwaziyê bû, xêr bi êzidiya dikirin. Me nesaxê xwe dibirnê tê, teyarê rabû hat lîda li hiceta eskerî bes ji xwe dibijîn ne eskerî bûn, medenî bûn. Naxwazin em serkevin, dixwazin civata êzidî bikine tune. Dixwazin Êzidî dîsa fermana a 2014 sê meha heşt ser me de bîn dixwazin ew dewleta Iraqê ew ser me bikin. Heka min rast e min dewletekê de ne û navê Iraqê ser me ya bila Iraq dengê xwe bike bila çavê xwe veke gunaha ev milet hemû wê li dewleta wî de ya we teyare tê di hemûka tobaranê dika vi sivîl tobaran dika bila me ramine ser xwe însanê tê binêrin. Êvî xwedê misteşfê em çûne bal ilac dane me zarokên me dialicandên em çûn zarokên me dialican wela weke me dîdê em medenî bû yanî misaada êzdiya dikin navên însanek misaada êzdiya bikin însanêke misaada me kir wê re em tobaran dikin ev ne cihekî însanetî ye ev cihekî bêxofiyê ye ev cihekî bêwijdaniyê ye. Em van dewleta şermezar dikên heke we dewleta Iraqê, dewleta Erdogan heke we tê van evê gunehkar bêguneh ev zarok, ev jin, ev dayîk heke wê we teyarê wê tobaran ke mane guneha bila ji Xwedê bitirsî. Ev misteşfa a medeniya bû, medenî çûnê me zarokê xwe me bi xwe çû ilacê ji xwe re ji bal anî. Ev şixula a neheqiyê ye. Ev şixula ke êzidiya bigine tune. Bes bi Xwedê heta em sax in û dilopa xwînê laşê me ye. Em ê li ber xwe din û em ê ramine ser xwe û em ê serê xwe rakin û em tekoşîniya xwe betal nakin û em berxwedaniyê betal nakin û berxwedaniya xwe lê xweyî derkevine, zarokê xweyî derkevine, şehîdê xwe benke. Ev şehîdê ê ê 74 fermana em bîr tînên, em van şehîdê ê ê fermanê em hemka van şehîdê ke teyarê lî de vê kelbin vê misteşfê de maye em hemwa bîr tînên bejna xwe li ber de tewînê em bijniya Xwedê Tawisî Melek ti heqê van şehîda li erdê nehêlî ti heqê van êzidiya ij neheqiya bibî. Rastî wextê gotin ji me re hatî ku teyara Tirkiya li misteşfa Sikêniyê dayîn. Em pê ve çon bes ne ê gotî li cih yanî li cihê eskerî daye ew derawa dika misteşfa a ehlî bû a yanî ji çend gunda hemî gunha li çon ji xwe re li alicandin heçê ne sax bû li ço çendî î vê koronayê ketbûn li misteşfê bûn ew kî dibêje misteşfa yanî misteşfa a A eskerî wê lê daye ew derawa dike. Misteşfa ehlî bû. Em himil çûne. Ma rastî em û û malbata xwe min gelek cara çûne wê misteşfê. Em ne sax bûn me çû îlac danî. Ji me re qenc bûn rastî. Himi zarokê êzidiya bû. Hema bila li sûretê wan binêrin. Himi zarokê di êzidiya ne yanî çawa dibêjin yanî ne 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 êzidî ne lê dane û şehîd bûne. Gunha ji me re gelek diqenc bûn. Ji me re hew çêtirî bûn. Her teqe em li çûn. Me me nikarîn çin hinek li belengaz bûn heq li bal nebûn çin îlacê ji xwe re xêr derbînin li çûn wê ji wê misteşfê tanîn çendî nesax bûn daxilî wê misteşfê dikirin li miletê me êzidî zarokên me zarokên me tê de ê dewam dikirin hemi zarokên me êzidiya bûn. Ê rastî ew jî xayîn in xayîn in nihanekê tu bê jî xayîn hin in xayîn in ê me de hin in yanî Erdogan teyara Tirkiya çawa zanê bê li wê misteşfê bida. Heke ne casûs in nêvan de heman pa na? Ah. Ev xayîn in, ev xayînê xwe firohtîna, xwe difiroşin. Wehaneke xayîntê il şingala xwe dikin, il axa xwe dikin, il miletê xwe dikin, il birayê xwe dikin, il xwişkê xwe dikin. Çend li bin wê misteşfê de birêndar bûn. Çend jê hatine kuştin, me qetê wan me hemû me bi destê xwe me kom dikirin. Ey Xwedê malika wî xera kirî vê xayîntê li melê te xwe bika, li axa xwe bika, li birayê xwe li xwişka xwe bika. Ez serî de şexsê heval Seîd û van van birayê me yê ezîz, mamê me, pêşengê me, ez çend hevalê vê dawiyê bê berî ve şehîd ketîne di kesereta van de çend şehîdê 73 ferman e şehîdê azadiyê ez bîr tînim û beşna xwe li ber ditewînim û li ber malbatê wan jî dikim. Ev îsanê sivîl bûn lêdan. Dibêjin em çon me li lêşker de. Ka lêşkerê tê de min bi destê xwe sivîlê xwe ji erdê rakirîne. Ne îsanekî jî ji min re gotiye. Ez bi xwe bi şexsiya xwe çûme ser wan îsana. Îsanê me yê sivîl bûn, medenî bûn, li wir de li wir de textorê me bûn, kurê êzidiya bûn û dinyayê û alemê hemû dîn me şehîdê xwe anîn. Me ne ji dizî ve şehîdek aniye û me ne yek jî ew kiriye. Tirkiye çi bêjê? Dijminê min nabêje min çoyê li sivîla daye. Dişminê min nabêje min çoye li îsanê medenî zarokê Êzîdxanê daye. 74 ferman Erdogan anîne ser me. Li vê hatina Kadimî de Kadimî Kadim jî şirîkê ê Erdogan bû. Kadimî got bila ez ê êm dayikê me hemû pêşber keçê me hemû gotin got me pêşberî Kadimî çin hemû pêşberî Kadimî çûn Kadimî derbeke here mezin li bin elama Kadimî de li me ket. Îro elama Kadimî darî dinya û alemê hemû kete bin linga de bila Kadimî bi elama xwe bifikirê. Elama a Iraqê şerefa Kadimî bû. Şerefa wî kete qadê darî dinyayê hemûyê elama wî ya li ser ser misteşfa sivîla bû, rabûn misteşfa sivîli tê de bûn sivîla dan. Textorê me bûn, zarokê me bûn û dinya û alem hemû zanê ê venet xweya ne bila bêne me kuto kuto bine malê şehîda. Zarokê me bûn. Tu îsan tê de nebû, tu lêşker tê de nebû. Bila nebêjin lêşker me lêşkera daye. Ew ê çi bêjin? Kê çi got? Em bi xwe şexsiya xwe çûne ser. Bila îsanek nebêjî. Min bi destê xwe min şehîd û birîndarê xwe bar kirine. Îsanê sivîl kurê Êzîdxanê win, kurê me hema win, kezema me hema win. Me perçê wan ji qadê rakirin. Çimanê, çimanê nabêjin perçe me kirine perçe û perçe kurê Êzîdiya û keçê Êzîdiya. Qey ew jî, ew jî li sêyî meha heşt hatin bi ser çayê Şingalê de girtin. Qey dîsa kî li vir de bû? Hê? Goştê zarokê me dane me. Qey hingê jî hingê jî kî li vir de bû? Ê tiştek nîne bidine ber rûyê xwe. Ew ê bêjin me li esker de ka eskerê tê de. Derewa dikin. Derewa dikin, derewa dikin. Misteşfa medenî çonê tê. Bila li çend dinyayê hemûyê pirs bikin. Xizmeta miletê Êzidî dikir, xizmeta medeniya dikir, xizmeta civaka Êzidî dikir. Sibeh heta vê ser darê linge sekinî û alema belengaz bû. Tiştek nebû alem. Li wê derê xizmeta miletê Êzidî kir û ilac û tişt hemû bi tunel da Êzidiya. Bila vî tiştî nebêjin, bila nebêjin eskerî ne. Welle ez bi şexsiya xwe zanim medenî ne çoma min medeniyê xwe bar kirîne. Ka ka li kê dera eskerî dane? Ê ew ê çi bêjî? Tiştek nîne bide ber rûyê xwe. Bila derewan nekê. Bes e heta kengê û em jî îhanê qebûl kin. Heta kengê me îhanê qebûl kin. Bila Êzidî rabine ser xwe. Hey vê nexlê Êzidî ranebûne ser xwe. Vê nexlê 13 bûn nexla dî wê bes 300 hezar. Da qenc zanibin. Hey hinek ji sêyî meha heşt feletîne jî vê neqlê nafeletin. Ew ê her dîm komkujiya avîjne ser me. Bahwer bike ez bi şexsiya xwe ez bi ser rê 200 carî nabêjim kêmtir. Kirtê min got bi tir jî yanî ew bê bi tir jî bahwer bike çend meh hebûne dinyayê serê mehê ez bi şexsiya xwe weke dakeka êzidî keçeka êzidî ez her meh diçûm min ilaca xwe ji wê misteşfê tanî. Ji wê misteşfa sivîl min diçû ez îsaneke sivîl im. Ez ê çûm. Zarokê min çûn, cînarê min çûn. Ez deh cara, hezar carî der û cînarê min, însanê sivîl, darî çavê min li terempêla siwar bûne çûne, miletê min çûye. Û ez jî. Xwedê min zarokê xwe dibirine wê misteşfê, Xwedê ez ê çûme wê misteşfê, Xwedê min ilaca xwe ji wê misteşfê tanî, be hezar belengaz hebû, jê nedihest şeneqika xwe bikirê, ew belengaz qesta wê misteşfê dikir. Yanî hewce xizmeta Êzîdiya dikirin yanî me çi goy kêm e. Em çi bêjinî kêm e. Xizmeta me dikirin. Xwedê min çon fehsê me bi tu nedigirtin, Xwedê îşaeyê me bi tu nedigirtin, Xwedê ilaca me bi tu nedida me. Ne ne ejî bi tinê. Êzîdî kamil sûre em qublet û şemal hemû çû balê. Me ne ew lêdana lêde û sivîl hemû tê de kuştin. Me ne ew te wa dinyayê û alemê guh û çavê xwe ji Êzîdiya re girtîne. Me ne wan bi çavê xwe dîtin zarokê zarokê li terempêla de. Zarok li terempêla de şewitî bûn û digiriyan camê ketîne ser ser û çavê wan. Dinya û alemê hemû dî. Dinya û alemê dît me îsanê sivîlî ji erdê rakirin. Çima dinyayê guhê xwe ji Êzidiya re girtiye? Çima alemê guhê xwe ji Êzidiya re girtiye? Heçê hat dewletê Ewropa, dewletê navnetewî, dewletê dibêjin em mafê îsana ew dikin. Çima guhê xwe ji Êzidiya re girt? Guh û çavê xwe ji Êzidiya re girtîne, girtîne. Yanî çima Şîa mafê xwe bir, Sinna mafê xwe bir, bes Êzidiya çi kiriye mafê Êzidiya nîne? Yanî çima heqê Êzidiya nî? Çima dîm heqê Êzidiya li dinyayê de hûnda bûye xaseten li Iraqê de? Çima nê heqê Êzidiya li Iraqê de hûnda bûye? Çima nê Iraq nabêjin vî tiştî qebûl nakin? Ê ka Kadimî çi ji me re kiriye? Belê wele hatina Kadimî mala me li mîratê bi 12 13 îsanî me şehîd êxistin. Belê ev misteşfa Sikêniyê bi rastî ji destpêka fermanê piştî pênc meha tiştekî wisa ka ev der hatiye rizgarkirin a Sikênî. Ev misteşfa ji aliyê yê beşê ve rast hatibû avakirin bes her însanek dihatê tê bi rastî. Her wisa medenî dihatnê tê. Ez bi xwe ez çend cara ji ber nexweşiya xwe dihatim. Nexweşiya min jî nexweşiya newqê bû. Ez dihatim bi rastî bê firq û cidayî. Kî însan ba, eskerî ba, medenî ba, ereb ba ne êzdî ba ne bê firq û cidayî jî re dikirin yanî guhê xwe didanê. Bi rastî hikûmeta Iraqê jî dihatê tê. Heta ku ji vir ne dûr in jî kî însan hatibay bê firq û cidayî bû. Bi rastî jî ev misteşfa li gundê Sikêniyê hat avakirin. Lê derdora Sikêniyê, derdora Şingal hemû kêt hatin nexweşiyê xwe li vê dirê çareser dikirin. Li ba hevalê ke li vê dirê şehîd bûyîn. Bi rastî jî gundê Sikêniyê mal malê zehf tîdeyne heta niha ne dewleta Iraqê ne jî minetmêt însanî serê xwe li vî gundî şandîne. Ya başê ev misteşfa ava kiribû. Ji bo kes û karê vê navçeyê de vê nahiyê de bijin gundê Sikêniyê de. Niha jî ev misteşfa dewleta Tirk dewbare kiriye. Bi rastî jî misteşfeke dîtir nîne ku xelkê vê gundî biçine cihekî dîtir meselan xwe derman bikin. Ev der jî ji ber nexweşiyê korona her êd eskerî êd dîtir heta dewleta Iraqê artêşa Iraqê jî nêzîkî sed carî bi tir jî hatibû vê derê. Meselan xwe derman kiribû lê niha dewleta Tirk bombebaran kir bi rastî jî cihekî dîtir nîne xwe derman bikin.